وەکی بەحسا دیرۆکێ بکەن مەگو ناوێ گوند شخوتە گوت ناوێ گوند نها ئارماوی سەرڕێدانینی تلشەرقی براستی ev gundaya em bêjin yanî wekî hemî gundê ê Rojavayê Kurdistanê wekî te got jî dewleta Tirk û Xitê Osmaniya Tirk û piştî wê Ereb jî gelek navê gunda guhertin yanî yek ji vê ev gundaya jî ev jî girê Rojhilat gir Rojhilat wekî gundekê malbata Fatımê ev gundayê zûd yanî berî 100 salî dil vê derkê ev gundaya girtin yanî ew malbat em li herêmê wekî malbat xwedî 6 gundin yanî Birîva û Zirmer Xîra girê Rojhilat û Qolo û Aqrebiyê em xwedî 6 gundin em vê derkê hinek erdê me hundirê gebeka ji heye wekî malbat em herêmê ne zû de em li herêmê بله ev gundê bêjin kî ava kir اختیارê me ava kirin. navê wan Navê wan Hacı İbrahim û Hacı Hemed Hacı Hüseyin birê hebûn birê hebû û zarok ehfadê wan çêbûn طبعا اختیارê me ê ehfadê wan jî çûn yanî kes nema yani teqrîben kes nema. ew sê bira Ew sê bev bira. ji ku derê hatin Ji em ji Gulîca ewlêm da Gulîca bûn berî 200 salî. yani Amûdê da Berî 200 salî bêtir jî belkî çêbû. Em Gulîca bûn em hatin dûr me û Zilmer me ava kir. û dûr ca ixtiyarê me tedî hatin vê derê xwedî pez bûn xwedî çî bûn li vê derê ca ava kirin ev gundaya. Ev jî طبعا em reqemê nikarin bêjin zêdî 100 salî çêbû yanî. dîroka me ciyê Kurda va Yani reqem Kurdistan e. reqem yani em reqemekî wilo bêjin ew yani ixtiyarê me hatine vê derê berî bû yanî xwedî pez bû beriya Mêrdînê beriya Mêrdînê.